Li bajarê Qamişlo û di Roja Cîhanî ya Tundûtûjiya li Dijî Jinê de rêxistinên jinan yên Rêveberiya Xweseriya Demokrat, rêxistinên jinan yên serbixwe û her wiha yên partiyan meşek li dar xistin bo vê boneyê bi beşdarbûna hezar keç û jinan. Tê de daxwaza erk û mafên jinên bû wek miroveke azad li ser xaka welat. Weke îro tê zanîn îro 25 ê Mêjdarê yê li hemû aliyê cîhanê ev ro bûyî roja berxwedana jina, bûyî roja tundaya dijî jinê. Ji ber hersî xwîşkê Mirabal di eynî vê rojê de îxtiyal bûn li ser destê hakimê Donomîkan Rafael Trujillo. Ji ber neşatê wa yê siyasî çalakvanên siyasî bûn, dixwestin kar bikin, dixwestin jinê bikin pêşeng lê wî qebûl nedikir vî tiştî. Û destdirêjî yekê ji wana hat, wa jî ev tişt qebûl nekir. Jina Kurd li Sûriyê û li Rojava bi taybet îro rola xwe bi giringî dilîze, ne wek zemanê berê kar û barê jinê li mala wê tenê bû. Bi rastî jina Kurd di hemî qadê jiyanê de rola xwe standiye, bi rengekî xurtayî û bi hêjayî girtiye. Sewaan di rengê civakî de bê yanî jî di rengê siyasî de bê yan jî di rengê eskerî de bê di hemû ciya de rola xwe bi xurtî û bi hêzeke bilind pê rabûyiye. Berevaniya welat ji erkê jinê ye jî û îro ew jî tevlî şer dibe, wisa jî warê siyasî, wek go ev jin ji Orient News re dibêje. Jina Kurd berê bindest bû, berê tiştek ji xwe fêm nedikir, zilm û zor li ser serê jina Kurd de hat bi şikil am. Ana elhemdile jina Kurd zane bûye, şehreze bûye, jina Kurd îro perwerda distîne, jina Kurd li ser haciza ye, jina Kurd hîmayeta xwe dike, jina Kurd giyaye astekê ku gund û bajarê xwe diparêze. Jina Kurd wek jinê me Efrînê û Kobanê ku li ser sînora disekine û dibê berxwedan jiyan e. Wek ku Kurd dibêjin şêr şêr e, çi jin e çi mêr e. Îro jî jina Kurd vê gotinê bi kar tînê bi şêweyekî praktîk û dibêjin bes e tundûtûjiya li dijî jinê. Ekrem Salih Orient News, Qamişlo.